Ev oda me ye a bav û kala ye. Tiştê pê hatî lêkirin ê 52 dane bi îtîbar gundê me ji me stendin şor û kurkund hikûmetê musadere kirin. Me ji mewadê odê xwe anîn vê derê. Me pê ev ode lê kir. Taban em mihacir bûn. Piştî ku erd dihat stendin em çûn Siûdiyê. Zarûyê me heta niha jî qismek lê ne. Ev odeyê, ev ev camexana me yê. Tê de tiştê bav û kalê me hene. Hinek jê 400 sal in, hinek 200 in, qismek jî ser 50 re ye. Belê. Ev jî tiştê qehwê ne yê pê qehwe çêdibûn. Bavê min zilamkî meşhûr û jê re digotin Ebû Helac. Oda wî hebû, konî wî hebû, qehwe û pir çavfire bû. Zilamekî meşhûr bû bi çavfirebûna xwe. Nav Kurda de û nav Ereba de heger hatimekî taî hebaya di Kurda de ekîd Ebû Helac. Ev jî tiştên hespan e, mitrihin dişmen e. Ev jî saheyê a orta kon yanî hêla malê û a odê ji hev cuda dikirin. Belê ev oda me ye. Ev firşê ev jî çît e. Ev çît taban emrê wan mezin in vana vana emrê wan ser 60 salî re ne. Ev çît jî di hundirê kon de datanîn ji bo xatirê mere tê de rakeve ji hev nexuya be. Belê ev ode ye. Oda min ser wê sed bi taban bes min beş dernexist ji bo xatirê min digo û heta niha jî ez dibêjim ode bi kevnaya xwe û bi beştê xwe xuya dike yanî ode ye. Û ev ode jî merkeza a a a camêra û zilama bû tîfaqiyat û elaqatê baş û edeb û exlaq û terbiye giş di van oda de medrese bûn ev ode. Îca maalesef maalesef yanî ew tiştê baş giş çûn îcarê em em li çeneka li hev dû disekinin. Em em seraba hev dikin. Baş, tamam. Ev odeyê. Ez Musayê Sadûn im. Sadûnê Hecî Husên im. Mezinê Sarxwana me. Mezinatî ji bav û kala tê. Ne hema her yek kira ser xwe bê ez mezin im. Eşîra me eşîrek ji eşaîrê Kîkan e. Sarxwana gundê wan li ser xetê hene û li binya xetê hene. Gundê wan ê binya xetê dor 24 gundan e. Tilitekî me, mervê me, zariyê bavê me, mala Helêcê, Hankanê, Derkanê li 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 ser xetê ne yanî. Ême em li binya xetê ne. Netîca zefekî hatine. Sê berên Sarxwana, Sarxwana û Hankanê û Delikanê. Ew Sarxwana. Hinek malbat jî nav wan de ne. Sarxwana ji eşaîrê Kîkanî ewil in. Yê esasî ne yanî. Ewan Kîkanî eslin çêkirin di beriya Mêrdînê de. Kalkê me Mîrxan û Helac bûn. Bîdayetê li wan Kîkan dan ser hev û li beriya Mêrdînê Kîkanî çêkirin. Û Helac mezinê Kîkan bû. Di Serxwana me got 24 gundê wan in. Tedada wan dor 10,000 insan in. Peraber bûne. Nêvî ji wan çûn Kurdistana, çûn Iraqê û çûn Tirkî û gihaştin Ewropa. Nêvî jî vir mane. Bi zîraetê mijûl dibin. Sîfatê wan însanî çavfiren û mêr in. Du sîfat di wan de hene, her du jî mewcûd in. Galibiya wan ne ku giştî çavfire ne la bes galibiya wan çavfire ne û mêr in. Û ji hevdû jî hez nakin. Ev tebîet jî di eşîra min heye. Kalkên min wexta daketî binya xetê leşker bû di tewra Şêx Seîd de, di ketîba mala paşê de bû, ketîba Mamo de bû a xwarziyê xwe. Wexta fermana Şêx Seîd rabû ew jî binya xetê ketin û erd girtin. Kalkê me li ser giriya Murasên danîbû, ev hewale tên berî dê dibin vir di wê de da gerim konî wê nan bixwin. Dinire ev ser esker dinere ki yanî jinek xweşik di kon de yî. Nêta xwe xira dike. Nanê xwe dixwin diherin ji wê dil vegerê car din helac li ciyê xwe yî û kes kîkan dora yî tuneyî bi îtîbar ji bo çêrê dûrî hevdû datanîn. Raştî şêrê û dimeşe. Ê esker bi zorê kes dora helac tune. Paşê Helac di cî de gazî dike, gazî kîkan dike, kîkan vedihewin û dikevin şer. Bi esker re esker dikujin û şêrê vedigerînin. Di Helac di binê li di kon de û îxtiyar rûniştine gotiye eger êk serê hodecawê bigire wê bige yanî ji destê esker derxe ez ê qîza xwe bidim wî. Elmuhim wexta vedigerin keçik dibê wela yek xortekî wanî û sîfatî ev in digere wî nas dikin. Yekî wa reşik e, wecî xurî ye, kinik e. Hela dibê yanî wa vediniciqin û çawa ev soz da û taliya ev şexsa derket. Orta xwe nefsa xwe de bes wê binefizîne. Cêr dibê layê min tu çi kes î? Dibê wela ez Elîxanî me. Ah! Dibê baş e, tu Elîxanî bi heşayê wan, eger tu serkule kerê bî jî tu meqbûl î. La wela min keçik soz dayî ê wê bîne ez ê bidim wî. Û keçik maşter e. Dibê apo wela min bi xwe wexta halan di xwe hildayî min gotî ez kekê şêrê me. Ji bo vî hawî ji mir nabe. Elmuhim yanî halana kîkan jî bi a a kalkê me ye. Belê. Kîkan gelek eşîr in. Ji ber ku mentiqa wê ji Haciya Kîkan dest pê dike heyanî Kirdan Sînkan. Jimara eşairê wê jî îcar ez ê ji we ji wer bêjim. Sarxwanan e, Şukuran e, Sînkan e, Omeran e, Azîzan e, Remakan e, Simêlan e, Kosekan e, Morîkan e, Şêxan in, Hîskan e, Necaran e, Kurdikan e, Elîxanyan e, Birîmzerkan e, Cimikan e û Tatan e û her û Ereb jî tê de hene. Hinek Ereb jî di cografya wê de ne û bi merjî xwînê didin û merjî bi.